بۆ تەواوی گەل و پێک هاتیین خوا ji Ereb, Kurd, Suryan û Aşûrî, Tirkmenin. Sûriyeke yekbûyî û ewle ku wê maf û hurmeta hemû hemwabetiyên xwe biparêze û pêşerojeke baştir ji nifçên nû re pêk bîne. Em dîsa şehîdên xwe bi minnetdarî bibîr tînin. Rêheval û gelê xwe bi rêzdarî silav dikin. Spas dixwe. بۆ تەواوی گەل و پێک هاتیین خوا ji Ereb, Kurd, Suryan û Aşûrî, Tirkmenin. Sûriyeke yekbûyî û ewle ku wê maf û hurmeta hemû hemwabetiyên xwe biparêze û pêşerojeke baştir ji nifçên nû re pêk bîne. Em dîsa şehîdên xwe bi minnetdarî bibîr tînin. Rêheval û gelê xwe bi rêzdarî silav dikin. Spas dixwe. بۆ تەواوی گەل و پێک هاتیین خوا ji Ereb, Kurd, Suryan û Aşûrî, Tirkmenin. Sûriyeke yekbûyî û ewle ku wê maf û hurmeta hemû hemwabetiyên xwe biparêze û pêşerojeke baştir ji nifçên nû re pêk bîne. Em dîsa şehîdên xwe bi minnetdarî bibîr tînin. Rêheval û gelê xwe bi rêzdarî silav dikin. Spas dixwe. Thank you.